Ger jî hatiye nav me, bila destê xwe bilind bike, em lê bêjin tu bi xêr hatî. Xwedê we pîroz bike, hûn bi xêr hatin keke. Nav xwişk birayê xwe vê hezkirinê. Yek kêlekê birayê me dînî rûnin, jê re kurmancî heval be, manê ji me fehm bike. Cînîkeke curê sifte hatine. Tu bi xêr hatî. Lifê me dest pê bû. Xweyên birayê min nîvan. Okey. Rastî xwişk û birayê min ê hêja Xwedê we hemû pîroz bike. Îro rojek baş e. Bi rojê vê rojê rojek girîng e ji miletî me ê li Almanya dijê. Îro rojek çi ye? Em hev re bêjin. Bêje birayê min. Tê bite? Muttertag. Bravo. Kurmancî çi ye? Na, roya dayîka ye. Roja dayîka ye. Îjo îro jî bi rastî roja dayîka ye, roja pîr pîroz e. Pir dayîk nav me de hene, Xwedê yek yek pîroz bike. Çend dayîk li cem me hene îro destê xwe bikin bane. Dayîk, dayîk, dayîk. Temsîla yekê, tijî dayîk destê xwe rakin. Xwedê we hemiya pîroz bike. Roja ku we pîroz bibe, bi navê Yesuwa El-Mesîh, çimkî Yesuwa El-Mesîh dibêje, her dayîkek zanî çi ye? Bi erebî bê medresek e. Her dayîkek gotinek mezin e. Bi navê Yesuwa El-Mesîh. Êdî dî jî piştî niha ez derbasê xizmetê bim. Xwişk birayê min ê hêja birayê me yê Reşîd, Roj Evîn, hem jî ku were jor morxwe jî bêjin bi navê Yesûa Mesîh. Lê berî ez dem derbasê xizmetê bim, ez dixwazim teemmulekî çûçik yan nêrînek çûçik ji bo xwişk birayê xwe re dest pê bikim. Xuda Yesûa Mesîh îro do ser dilê min, min tiştek çûçik dixwand. Ew tişto jî bi rastî ne pir mezin e. Sê jor in, sê gotin in, sê peyv in. Bibirîne ke bi sê ji mo re dibêjim. Sê peyv in. Hew ji mo re jî ji ji pêxembertiyê Lûqa ye, ji dew hefta, ji mar dew heft, ew çi ye? Beşan dew heftan û ji mar jî 32 din. Zanî çend şit? Bi rastî sê şit. Dibêjin, dibêje ha, Yesowa li Mesîh ji milet re dibêje. Dibêje, wînin bîrê xwe jina Lut. Wînin bîrê xwe jina Lut. Bes sê ji xwe. Xwedê hîşt em ber biskinin, bi rastî tiştekî pir girîng e. Çima Xwedê ji vî miletî xwest bêre got wînên bîrê xwe jina Lot. Elbet xwe rûniştan. Çimkî jina Lot di peymana kevin de ji beşan 19 de Melekan vê re gotin, Divê em ji vî bajarî Sedûm û derkevin. Li pişt xwe menin. Li pişt xwe semenin. Pişt xwe ve megerin. Dûr xwe menine. Riyê xwe bide pêşê xwe û bifikirin. Û pêşê de jî baz bikin. Û riyê xwe bixwazin. Bi navê Yesûa Mesîh ez her mirovek li vir baweriyê xwe da Yesûa Mesîh ez ji we re dibêjim bi navê Yesûa Mesîh vê namayê bistîne peymana xwe kevin ve megerin peymana xwe kevin lê ewle mebin ve negerin ê mefikirin şûn de menêrin şûn de semekin. Çimkî şûn de jina Lût pişt xwe ser kir, bû amûdek ji xwe. Bû amûdek ji xwe. Zû jî hilweşî kete xwar. Çimkî jina Lût bi fikrê xwe, çavê xwe, dilê xwe tiştî nedîbû, dilê xwe li mol milkê xwe bû, dibe bi fudûl. Yanî bi erebî jî yanî hezkirin. Iş xo sebir. Lê vo lehzê çûçik, vo demê çûçik jiyana xwe, fikrê xwe hinda kir û bi melêkora bi melê tebe melêkora diçû. Meleke tevî wî. Ez vê jî dibêjim ji bawermenda re jî dibêjim. Win nuhî di baweriyê de ne. Lê pişt me fikirin. Bi rastî we dema ji xwe re xwest, we got hîro em kurê Xwedê ne, em keça Xwedê ne ê hêcayî ne. Nameyê min ji we re gor kitêbê Lûqa 27 jimara beşa 27 û jimar 32 36. Ji kerema xwe re pişt venegere. Li piştê xwe menirin. Çi li pişt we hebû demê we berê çû lê hîro hûn piştê hîro. Divê كل الأشياء العتيقة قد مضت ها أنا اليوم إنسان جديد. Her tiştî min ê berê çû lê hîro ez xortekî hêcayî me bi Yesûa Mesîh bi bavî xwe yê hêcayî erdxas me. Bi rastî hevnamaya min Xwedê da ser dilê min her bawermendek bi jina Lut bi seniyekê bi nêrînekê jiyana xwe hinda kir. Kî dixwaze pişt xwe binire? Kî dixwaze şûn de vegere? Gavekê. Wê gavê tenê dêle tu têkevê zixintiyekê. Xudan dibêje fikrê xwe bi cîhanê me girê mede, fikrê xwe bi min ve girê de û dilê xwe bi min de. Min dixwast vê nameyê werî. Berî ez derbasê xizmetê. Berî em derbasê xizmetê bin, spas ji we re, em bi hev re serî xwe daxin, çavê xwe bimînin, em nêmêj bin ji vê xizmetê re. Bavê min ê hêja Xwedayê min ê erd û ezman, Xwedayê pîroz, navê te hêjayê her tiştî re ya Xwedan, tu hatê di nav me ya Xwedan, te bi me re got, gotina Yesûa Mesîh cîyan e, rê ye, rast e. Bi navê te Xwedayê min ê Yesûa Mesîh. Em kom bûne bin siyê baskê te ya Xwedan, ji bona gotinê te bibîsin, ji bona em hîn bibin, ji bona em mezin bin di gotinê te. Çimkî navê te yî Mesîh, navê te yî mezin di Mesîh te ya Xwedan, te ji me re anî pêş. Dema tu li ser xaçê bî te got, her tişt temam e Xwedan. Bi navê te Yesûa Mesîh di vê derê de jî ya Xwedan, gotinê te kî temam bibe, gotinê te her hîn û hîn mezin bibe, gotinê te bibine bibin ber serdemê her kesî ya Xwedan. Ya Xwedan wekî tu bi me gotî wînin bîrê xwe jina Lut ya Xwedan em ne fikrê me mîna jina Lut e lê fikrê me ti serdemê her tiştî yê, rêçberê her tiştî yê, di gotinê her tiştî yê ya Xwedan bi me ya Xwedan em çûne Çûnin tere ya Xudan ser xaçê. Me qelenê gunê xwe jî wek ku ya Xudan te ser xaçê da ya Xudan, em li vir erdê didin ya Xudan, çimkî em bersivî karê xwe ne ya Xudan. Ê ya Xudan ez bawer im ya Xudan te efrandar î, ez bawer im ya Xudan te li me dihurînî gunê me li vê cîhanê kirî. Bi navê Yesûa Mesîh ez nimê dikim û ji te dixwazim. Emîn. Dema hedekî encera. Xwe ji min ji bi şeklê pistemekê çikê min ha ji bê ji min sirê. Heva wela piçûk mizgîneke ji merdê bindest re vê ji gelê bindest re dibêjim. Încîla Îsa Mesîh bixwînin. Her mirovekê bindest bi Kurd bê wela ji min re dipirse. Pir xweş e ku azadiyê bigere, aştiyê bigere ku Mesîh nas ke ku Mesîh dike dilê de azadî, aştî mezin di heyatê wî de çêke. Amîn. Amen. Kursiya kêfa ji we hez kiriye. Navê Xwedê çi xweş şîrîn e. Eger we xwest pê bizekin bi ser me re û wê daha xweştir bê. Amîn. Amîn. Xweda Mesîh heta got dike ji bo her însan mirov êşî û westî û birîn xelas bibe. Amîn. Silav û aştiyê Xwediyê me Yesû El-Mesîh li ser we gişt be. Dengê me grafîna rind e? Erê. Lê heval, lê be heval rind in ne? Tamam. Kitaba deng me ez xeberê min. Sade Bekî me Reşîd xweş. Demekî xweş me tev hinek helbest, kilam, çepik, lîlî tev xwedê xwe me derbas kir. Çikî pêş şovîn wextkî xweş bî. Lê nûka wextê wexta Wextê ceddiyetê hûn nûko ne? Bes berê ew werin wextê ceddiyetê wextê qismo hîn heye. Nûko piçik yekê herin gêçê din bes berê herin wekî hevneqil em dixwazin em qişko bereket bikin berî gê herin wê gêçê. Kî em kî qişkê xwedê ne? Erê kî ser didî gêçê dixwaze bereketê bistîne. Û bivê ez jî piçik me kalê were dengê cem e ti mişkîle tine. Piçik giştek werin jûr. Xwedê zîde bike, Xwedê zîde bike. Hiro hiro kenîsê me bi xişk û bereket bike. Hiro dêrê me û Kurdî bi xişk û bi rastî bereket bike. Em geştek leşkerê Mesîh in ê pêşeroj in. Em geştek bisin ba hevdu. Dê. Loka hevdu qişkê dêrê me yê Kurdî ne. Em lo qişkê me yê Kurdan ne. Ciwanê me yê Kurdan ne tenê qiçik. Mezin jî lo dihere bes geşta qiçik ne. Yani geşta qiçik me ne em lo. Û geştik jî qişkê Xwedê ne çû em, em jî id mezin jî em jî qişkê Xwedê ne. Bes em tim dixwazin wekî her car em qişkê xwe bereket bikin, berî ke em wê geştê ji xwe re bilîzin, em dixwazin wî geştik bi hevdu re, destî xwe jî, bi dilê xwe jî û bi rihî xwe jî em destê xwe ber vê qeçikno bikin. Bi hevdu re. Xwe destê dua no bînin. Em geştik bi hevdu re. Ya Rebî Yesû, Bavkê min ê ezman û Bavkê min ê delal, Bavkê min ê bi rûmet. Spas ji te re ey Xudan ji her nemetê re, ji her bereketê re. Te ji me re çê kirî û te ji me re hîn dikê çê bikî ya Reb. Ji her bereketê re te ji me re şondî ya Reb. Em te spas dikin ya Reb mehrîbe û îro ya Reb. Ya Reb vê qijkê dêrê me û Kurdî ê bajarê Bonê ya Reb. Û qijkê me yê Kurda li her cîkî ew jî te Bonê ya Reb. Em gel dikin bin destî te. Erê ya Reb tu vê qijkino bereket bike, tu bedenê gilîya bereket bike, tu mêjî gilîya bereket bike, tu pêşerojê wan tu bereket bike ya Reb. Ya Reb her qijkek bi endamê te be, her qijkek bi şagirtê te be ya Reb, her qijkek li ber destê te xizmetkar be ya Reb. Ya Reb giştik li padîşahiya ezmana de ya Reb giştik bixebitin ya Reb. Ji î tewrî çik li heta î tewrî mezin. Ya Reb bi navê Bav, bi navê Law û Ruhê Pîroz vê qijkinoyê bereket bike. Emîn ya Reb. Lê nuka herin Xwedê pîroz bike û cişkî û cişkî de ez kê got wekim kî cengê de kî boş serkevî. Îmradî gindir. Bes nuka herin. Ew werin bira. Rastiya tê mere qişko dibînê û mere qişko dinare tê mere dibînê. Tê bîne wextê em jî qişik bîn û em çûçik bîn. Na xem û na qiswet gê gê xem û qiswetê bofkî me bî ê dêkê me bî. Bes ê me em rûyê bi rûyê ji xwe re dehişîn, saetê bi saetê ji xwe re dehişîn. Wî zanist sibe li gamer padîşahîya ezman û cem Xwedayê xwe li jor em kê giştik vegerin li bîrê xwe çikino na xem û na qiswet. Çixwe şêrîn ew jiyana ku vê xem û vê qiswat bê û dizanê vê ino her deqê bofkî te li wir in û hemîzê xwe ji te re vekiriye û dilî xwe ji te re vekiriye û destî xwe ser te yê te diparêzî. Her wextê em xwişk û dibînin hev tişta tê bîrê me. Pêş bêje em bên ya Rab ne tenê tu xwişka bereker bike ya Rab tu vê miletî tev di bereker bike. Ya Rab her yekî li dergê hazir bû her yekî me li kîse ya Rab. Ya Rab dilî me vegerîne wekî dilî xwişka bike ya Rab. Tu wî ruhî me vegerîne wek ruhî xwişka bike ya Rab. Tu wî nirînê çavî me di vegerîne wek nirînê çavê xwişka bike ya Rab. Manê em dikarin niha li têkevin Padîşahiya Ezman li cem Xwedê xwe. Çimkî Xwedê got, Wî li ber negerin, wî wekî vê qiçikina nebin, wî nikarin têkevin Padîşahiya Ezmanê. Wî nikarin vegerin cem Xwedê xwe. Peyra ez kêm çimkî ser vê meselê deng kir, ino çû em karibin herin bi rastî ezmanan. Berî kê Ekîd berê ez deng kim ez ser nuxta ku dixwazim deng kim ino xelasek ni'meteke ji Xwedê re. Ne bi korî me ye, ne bi quwetê me ye, ne bi ceftî me ye û ne ji me re ye. Ni'metek ji Xwedê de, ji ezmê de bi rêkê Yesû El-Mesîh e û tenê li ser darê xaçê. Bi wê xwînê hatî rijandin, bi wê qurbanê hatî dandin em kanin herin têkevin ezmanan. Ne ji wê bê em nikarin. Lê tiştek heye ino ez bi vî tiştî qebûl dikim, kî qebûl dike ji wan? Kî qebûl dike destê xwe rake lê feykirin. Dixwazim desta bigrim. Kî îman dike bi xwînê Yesû el-Mesîh Êkare ezman o. Amîn amîn Xwedaya gel pîroz bike. Her îmana îmanekî xweş e. Bes îmanek din heye ez ji we ditirsim. Îmanek heye ê ku navî xwe îmanê nika min xelas bike. Û îmanek heye min xelas bike. Û ferqek mabênê vê her îmana de heye. Û ji ber vê jor û dengkirina em kê bikin, gotinê em kê bi hevdu re biemrin ji gotinê Xwedê, em kê berî ku nefsê xwe fehs bikin. Ez kîjan jor dizanim? Ez hundir wê îmanê ê ku min xelas dike, lê ez wê îmanê ê ku min xelas nake. Em karin bi tişkî em wekî nîşan ew wekî enwanekî jê re bibin, îmanê ku te xelas dike, Ew îmanê ku bêre dike wextê ku tu ser îmanê xwe sax î û tu gul Xwedê û di tecrîba de jî tê ceribandin vê îmanê te. Tu çiqasa li ser îmanê xwe tu pê ve girêdayî û di semarê gindora jî pê nedikî. Çunkî îmanê di beriyê xwe tune di semar tê de tune be ew jî ne îman e. Bi manê ku em fehm bikin kîjan îmana em karin xwe pê xelas bikin li pîşê Xwedayê xwe ya ezman em karin dûvre herin cihê ku ji me re Yesû el-Mesîh hazir kiriye. Ger em karin bêjin îmanek heye îmanekî xerab e. Heye ne? Îmanê xerab jî heye. Ew îmanê ne dûvre heye. Ya jî îmanê suxte heye. Ya jî îmanê zeîf heye. Hem sêçar şiklê wê hene. Em karin mîsal bi xeber bin, berê em têkevin dersê xwe ser îmanê ê ku meriv xelas nake. Mesela yek tê kenîsê ya jî li malê xwe ve. Wextê ku li mêrikê dilî xwe tab dozê xwe. Li mêrikê. Bi ruhê xwe ji li mêrikê, bi bêjî xwe ji li mêrikê, bi dilî xwe ji li mêrikê mucared gilimê xwe xelas kir. Wê lehzayê mucarek xilas kir, derdikeve der û dibe însankî din. Çavê xwe tiştî pîs in, kane ser xelkê neke, kane bi re bike, kane ezya bike. Warekî hene. Ya jî yek heye, hatî gotî min îman kirî bi Yesû el-Mesîh, em niha ew xelaskarê min e û bi xwînê ginde her gunakî min hatiye avkirin. Wextê lê bi xwînê girte her gunakî min hatiye avkirin. Zayê çiqas gunê ginde hebû. Gunê bihesibînê. Kî kanê gunê xwe bihesibînê? Xwe tê hesibandin. Dîsa jî em îman dikin Yesûa el-Mesîh bê guneh û gî şiştin û gî av kirin. Lê nikare ji birakî xwe re şaşbîneyên da. Xwedê te ku weqas û guneh ji te re av kiriye, tu jî nikare ji birakî xwe re guneh kir û dû av. Tu nikare şaşbîn kir û dû av. Ser divê qeher, divê şer, divê dawe. Xwe îmanê te bikişe. Ya jî yek divê ez girêdayî Xwedê me, ez bi gotinê dima girêdayî me ser ku tevniya bergiya çep ku dixînê rû bi kitab bi dest be, ji kenîsê qut nabe. Lê bes dikeve tengosîkê û li gor dilîkên di li Xwedê nerdiyê çarkê tolekê cemê di şek çêdibe şûn bibe. Dişkê. Ruhê xwe dişkê û ji îmanê xwe dûr dikeve, zeîf dikeve. Warê kî jî hene? Hinek jî hene îhtîraz dikin ino xelasek nemeteke ji ezmên do, ino her tişt ji Xwedê do ye. Lê berîkê xwe sehaba pê xistiye, heta tolê girtiye û kutikê jî ser xistiye û kilît kirî, kilît jî çe kirî, diçe xizêrok din wê xizêroyê çe kirî, xizêrok din û paş qopîkî de û kilît li ser ber nake. Dûrî de fuqare jî hene, nexweş jî hene, birçî jî hene, mihtac jî hene. Wana nabî. Bes wextê xwe dikeve tengosiyê, dibe mufkî min ezman û cî gerek min e. Yanê birinê Xwedê zonê. Bes li dondinê Xwedê ji bîr dike. Yanê kî jî hene. Hinek jî hene. Tên kenîsê Mesîhî re darin wan jî ez û tu jî sara. Bes kenîse dibî Mesîhî. Dervê kenîsê dibî însan dibin. Bi qeçkê xwe re, bi cîranî xwe re, bi dostê xwe re, bi ehbabê xwe re. Ê werê kenîsê serî xwe daxê li mêkê ve herê mal çekê stembîro. Mesela. Yan jî ê rûya hedê werê mîro werê kenîsê û hîvarê jî tê sekê çûkî Xwedê zonê ew yekî û li ku derê diser. Wan kî jî hene. Hemû giştik vê bawerî no em kane heta sibe do bên holo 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 em kane em sîrimînin yanî. Xelos nabin însan xelos dibin. Însan xelos nabin. Lê her bawerî no ya zeîf in e eger felen ew însana ji dil do bawer kiriye bes bawerî xwe yê zeîf e yan jî ew bawerî esasa bawerî suxte bî Ser komarê xwe tune û kê xwe tune. Ji ber wê zû jî dikeve. Îro em dixwazin em li ser bawerî ê ku rast mero xelos dike. Em ser wê tê. Me got xelosek nemeteke ji Xwedê de. Em vê ser îtîfa dikin. Kes xwedî vê fikrê heye? Me giya îtîfa kirî. Ino xelosek nemeteke ji Xwedê de tu bi cefî xwe xelos nabe efû. Ne bi korî xwe. Lê bawerî kevî vê tiştî, ino xelasek nemetek ji Xwedê re, rizgarkirin nemetek ji Xwedê re. Her baweriya tike vê bawerî xwe fehs dike. Her baweriya tê xeyrandin, yawaştir dibe, zeîftir dibe, sor dibe, dikeve, dimire. Tike vê bawerî xwe fehs dike. Mane em fehm bikin. Çend şekil baweriyê hene ew bawerî bi xwe çi yê êgo mero xelas dike. Bawerîn hene bawerîn yankî germ in. Ew em karin bibên ê ê wextê ne wek rokê me şems wazî çi li ser deyr kiriye. Ew baweriyê wextê yanê tê kenîsê yan jî dibîsê yan jî mesela îxtîbarekê dibînê, îxtîbarekê dibîsê, xewnekê dibînê, mucîzakê dibînê. Xwe germ dibe, lê dikeve, hemas temîz dibe, dibe xelas mîvan kir. Û tê û jin li vê dikin û belkî mewlî xwe jî distîn. Lê piştî dem serkê diçe wek wê tiştek. Em baldir herin ji Lûqa 8 dewsê 3 bixwînin. Li vir Yesû el-Mesîh meselekî xeber dide ser meselê zerê. Divê meselê zerê yanî korî Xwedê wek çi ye? Wek yekî cûtorî derketiye bizir çekiriye, ferik bizir tê ser erdê, hinek tê ser kêvir. Hinek tê nav steriya û hinek dikeve nav axê sor. Yesûa Mesîh dibê ewî çû ser erdê zortir pêrê dikin ew bawerî tune. Yanî yek gotinê Xwedê nivîsê bi vir re çerikê, paş xwe re çerikê, qet mirov. Ew çû ser erdê, ser şorê. Hinek jî hene tên ser te'ta dikin axirî çû hindik hindik axe hetê ser wê axê binî xwe te'd. Çînkî bini ne şil e, av di bini de tune ye, rutûbê bini de tune ye, fe şîn didê. Bi mucerred rû didê ser, diçe diçe bi erdê. Fe paşê Yesûa şogirtê xwe re xeber didê, Gîda vê meselê çi me'nesî min de heye? Divê hewit li ser zinêr, hewit wextê ku gotinê Xwedê dibîsin, bi şobîne qebûl dikin. Lûqa 8 ew sisê. Divê hewê baweriyê wan li ser zimên hemû sekinê nîn. Hewê ku baweriyê me gotiye no bi germi qebîl dikin lê paşê jî dimirin. Paşê vedimirin. Paşê bawerî xwe sar dibin. Bawerî xwe winda dikin. Divê hewna wek ê ku ser zimê ê ku wextê gotinê Xwedê qebîl dikin bi şabînan qebîl dikin. Lê hemû kûkê wan tune. Tomar tune. Tomar bernedin. Heval ser wî zimanê parîkî şiqandayî heta demekê bawer dikin, lê wextê ku dikevin tecrîbakê ji baweriyê xwe şûn de vedigerin. Emîn. Çi behsî vê gotinê ye? Destpêkê got bi şovînek hatiye, bi germayî hatiye, gotinê xwe dê qebûl kiriye, lê ku dikeve tecrîbakê dişkê. Heval baweriyê atifî ye. Niko xwe xweş e di baweriyê de atifî hebe. Gerek di baweriyê de atifî hebe. Bes ke esasî baweriyê te ke atifî be muşkîlat e. Çunkî wextî ke bawerî ke te bi atifê te dest pê kir û te pê re kûr tu pê de neçî û te wek darê Tirkiye te tomaran kir erdê de ber nedo. Bok werê kewtê bixwe. Dişkê. Ve bawerî ê ku rast bi Mesîh re ez bi civînim werim hew baweriyê ê ku ez tim bi nefs wê şopînekê evê re berdewam bikim heta toliyê. Bi nefs wê gerbînê evê re berdewam bikim heta toliyê. Bi nefs bi wê hêzê, bi wê quwetê. Ferq nake çi dibe. Li dor min dinya bihejê gerek îşî bi aliyê min bê tune. Ne ku bi Xwedê bi tiştê xas û çê nebî ez ê ew ji min hez bikim. Yan jî hûn bi tiştê dua kur û nebî ez ê heta Xwedê kayê tu nabîsî. Ya jî ger ketim siqintîkê û ber xwe da Ez ê min Xwedê min nabîne. Orada mişkila min çê dibe. Mişkila kinca çê dibe wextê ki bê siqintiyê vekî çê dibe orta cem min şek çê dibe bawerî xwe de. Eceb ez bawerî min temam ne temam ji wî şê. Têrê nekirî. Lê Xwedê ki min pê bawer kirî min nabîne û min nabîsî. Bi her tişt dina li eno wekî me gotî. Tomar kûr ber nebû. Heke tomar çû tê ber Bi girêdanek mekin bi Xwedê re. Bi nêzêkbînik ji Xwedê re. Bi fehmkirinek esasen eleqetê me Xwedê çi ye bi esas. Barî rastî ê ku meriv xelas dike wek ku çûye Yesûa el-Mesîh Di Yuhanna sisê sisê de bi şêxê Yahûdiya re Nîqodomyos re pê re got çi? Dike jêr xeber dê bawerî û xelas dike çi ye? Got eger kesek ji jor de yanî cem Xwedê de bîndirikî ne nestîne nikane padîşahiyê Xwedê bibîne. Amîn. Em cor dibe hatin were. Eger kesek Yesûa bin Niqodemus re dibê. Lê bi rastî bi rastî ev der dibin. Eger kesek bîndirekî nû ji ezmên de cem Xwedê de nestîne Padîşahiya Xwedê nabîne. Çi behsê dike? Yanê bîndinê nû Ê destekî tu ne. Rihlak ne. Berî Yesûa el-Mesîh ez tev di paş de çekim û. Evê rihlak ecer bû. Evê rihlê ecer bû ez mecalê pê li Xwedê min ji niva çêkir. Min ji niva biafrînê. Min ji niva bixulqînê. Dilekî ecer bi min e, tebîetkî ecer bi min e, karakterkî ecer bi min e, mêjîkî ecer bi min e. Giştî girîng nû bin. Xwedê naxwaze jiyanê te berê baştir bike. Xwedê dixwaze jiyanekî nû bide. Çunke ê berê zote xirabe ye, pîs e. Wek wê kincî qetî, wê kincî rizî. Xwedê naxwaze wê kincî te û kevin ji te re pasbon be. Xwedê dixwaze wê kincî te çeke û kincikî ecada te. Li wê xwe Yesûa Mesîh. Gitwanekê digitirê xemsa kes. Gitinarê cem û giteqemî ne digitirê xemsa kes. Pir caro em ban Xwedê dikin û em bi mêjî xwe ban Xwedê dikin. Lê em bi ruhê xwe banê nakin. Pir caro em dida asta Xwedê çi ji me dixwaze. Ew ê siyê. Di wextê min nizanî Xwedê çi ji min dixwaze û muayînkî jî nekir, dîsa bi alî min nextê xwe ser kir. Di Mette 7, 21 de dibê çi? Dibê ne her kes bi min re dibê ya Xudan, ya Xudan dikeve padîşahiyê Xwedê. Ne her kes. Tenê ê ku daxwaziyê bavkê min ê ezman o dike. Kî ye? Tenê ê ku daxwaziyê bavkê min ê ezman o dike. Lê daxwaziyê bavkê ezman o çurekî dibe. Ev yekê vê ez ji te hez dikim. Xweş e ne? Dilkî xweş e. Ez ji wekî hez dikim. Xwedê ya pîroz bike. Ez îman dikim bi Xwedê. Gotin kî xweş e ne? Kî îman dike? Em kî îman dikin ne? Ev gotina xweş e. Ez ê li Xwedê me pir Xwedêkî camêr e. Tişt ser min kêm nekirî. Ti tişt dayî min. Gotin kî xweş e ne? Ev gotin kî xweş e. Wê mînakirov dike li Xwedê nemetê xwe bi ser we de xwe dayî. Xwedê camêr e. Ev jî gotin kî xweş e. Sekna em karin hetanî bêdawiyê tiştekî xeber tê deynkirin e. Gotin dimînê. Ez karim heta sibe di wan keysê bêm hemîloye, ez karim çep bixwînim, ez karim pesnê Xwedê bidim, ez karim herim ji xelkê re jî xeber bidim, ez karim herim xelkê jî mizgîniyê pêrim gîndiyo. Lê eger hezkirinê min nebî fehm. Camêrtiyê Xwedê bi min re nebî fehl. Baweriyê min nebî fehl. Yanî min giştik bi kar nehanî. Ew dengkirin û kî dengkirin dimîne. Ew kî dengkirin dimîne. Ferqek heye mabênê ke ez baweriyê xwe î'lan bikim û ez baweriyê xwe jî vehîşim. Wextê me ji we hez dikim ez barî xwe elan dikim. Ez hezkirinê elan dikim. Lê wextê ke min got ez ji we hez dikim û min yek dengasî li dî û ez kêlekê nes kirî, we hezkirinê min dikir. Wextê min got Xwedê camêr e û min yek dengasî li dî û ez kêlekê nes kirî. Ko camêrtê Xwedê? Wextê min got ez îman dikim û ez gor gotinê Xwedê neîşim. Ka îmanê min? Tevessolkê ji we gişto bikin, baweriyê te tu de bêre dike. Heta ji xwe pirs bike. Gir bikî. Xizmetê bike. Xizmetê bike. Bawerî te tu de bêre dike. Tengosiyê. Tengosiyê do. Bawerî te tu de bêre dike. Qenaetê do. Qenaetê do. Hezkirinê do. Hezkirinê do. Ya kes bî cavên din hene? Belê. Ez ê tarvên bawerî te berî giyo berî giyo çi li vê dikê zanî? Taban gotinê we giyo rast e ne ez wê şaş ime. Bes bawerî te berî giyo tobekirin li vê dikê. Nuqteyekê. Tu tobe bikê yanî tu jiyanê xwe yê berî tev do. Tu şîn xwe bêrê hevû hev gurin. Hevû to nidarê. Ev Yesû îman kir tu tavî kewtî. Te yê berê te li şî xwe îşt. Te rêkek ecersto. Fe berî ki tu ser jiyonê xwe yî berî te li tûbe dikî. Tûbekirin yanî tu kûk dêrê. Tu kûk dêrê. Tu berî bi xwe jê digawê. Fe berî ki bawerî rastî ki te xelas dikê ew baweriyê te bi rastî di tûbekirin bê. Ê dikê di afkirinê. Heke sualekî bikim ji wa sarîh be. Gava kesî mişkilat bi kesî heye ji af nekin. Destê we ra mekin ra ez dom destê xwe bikim. Em natin hev din tesîr bide. Ne? Ez ez dikim manê tu tu ji xwe pirs bikî. Yani ez şîn temporîk affektiş ez ji ber te û bi dengekî bilind edif kirim. Ew ev pirs dikin. Ji ber te û kesek heye te jî rahat nekir. Gul xwedê. Barî te rastî di avkirin li vê dike. Barî te rastî di soxlembîne de emen. Bi Xwedê xwe re emîn in. Xwe pirs ke, ez te pirs nakim, eno kî Xwedê re emîn e kî ne emîn e. Eno kî Xwedê re doxrî ye kî Xwedê re soxlem e. Ez te eno ke ez çi xwe bikim, em di noj arsên me. Tu ji xwe pirs ke, tu bi Xwedê re emîn in. Eyne ye eyne, li hember eynê biskir. Û bi xwe re deng ke, Tu bibê wek ez em. Riya tu bi Xwedê re emîn e? Gehek ez Xwedê pê bibê. Ne bes sualê pirs kir, wek gehek ez tu bi Xwedê re doxrî ye? Bila emêr bim û ez cavê doxri pê bibim. Lê ger ez ne doxri me em nikarim. Ger ez ne emîn be em nikarim wek. Tu caribê û tê pirs kir. Barê te rastî camêrbînê te di pêde dike. Wek bi Xwedê bi te re camêr in, dijware camêr in. Me caran axesto, me caran ado. We beloş birî beloş bidin. Ge hezkirine te beloş birî beloş bidin. Ge xelaseke te beloş birî beloş bidin. Ge avkirine te beloş birî beloş bidin. Evanê hesas. Eger pereyê Xwedê rizkî te dê, te beloş birî beloş bidin. Bila xistê fuqara rizkî te de hebê. Bila xistê nexweş rizkî te de hebê. Te qiswet kişandî. Eger te îman kiribe ino Xwedê qiswetê te dikişîne, tê vê qiswet bide. Wa îman kirî ino Xwedê qiswetê te dikişîne. Kê îman kirî Xwedê qiswetê te dikişîne. Dest oro Îman kirî, eva eke pirs kir, eva dest em kir de kir ev li xwedî kewa bikin. Kê îman kirî Xwedê qiswetê kirî dikişîne. Amîn. Haleluya. Amîn. Amîn. İşte havo gerek şekliki amel ve etap konu. Ne bes gutin bi, ne gutin. Teni gutin bes nok işte. Evi sevini. Öyle teni gutin bes nok. Bari terosti ki kesi ki de muhtaç bibine. Gerek bes. Ne şartı pere bijî kurtaro. Belkî tercimok be, li ber erdê dertê mutercim. Belkî li maleke digarin li jêr hewşê wî bi xeberê pê. Ew tu têke pîşê te jêr ser. Yek ber mişkîlak heye, yekê here tuxtir, yekê here Jugendamt, yekê here belediyê, yekê here Jobcenter, yekê here dikanê bê here. Hebe ê vir. Ê ku li welêt hîn pirtir ji wan mehtaçtir in. Bi rastî miletin hene li cem el welêt do nan tine li wan, kêş tine li wan, qijkê gînga bi hesret in. Bi rastî jî qijkê gînga bi hesret in. Hesretê wextê ke ber dîkanekê didarin tiştekî didarin dilî xwe tê dike. Ême bi derkê ber supermarketê didarê heva şerekî çi serê ne. Lê pirs nake pir ji ser gev qiçik darê heva kî çerkî çi serê. Tê jî vê qiswa didarê ber kasa di kartê xwe dertê perê xwe didê. Bes pir qiçikayên me were kirin. Em wan jî parîkî bifikirin. Ku qiçikê me hene ew qiçikina jî bila xistê gêndiya bi tiştî ku Xwedê dayî me bila xistê wan jî tê me hebe. Sek bawerî me li vir de pê dike. Bawerî me li ku de pê dike? Em wextê gel pê gavê Yesûa el Mesîha çû wî aştî li nav xelkê re çêdikir, em jî aştiyê li nav xelkê re çêbikin. Çuwa ne aştê nav xelkê çêbikin? Bi gotinê xweş. Bi gotinê durist. Gotinkî bereket bide hev. Korona fitno çênakin. Şoreş dor nebin bir. Xoş kes û dey nakin. Mişkîlok min rokî bi çêde ez torikî cem bîndir. Ez dilî xwe de nêlibim. Ez nêlibim bizir bide û mezin bibe. Bila nebe kî. Bek hemû giştik aştiyê. Min dî yek xelkî girka ez cem bîndir bêm biskin. Tûba bike, netuxuriyê. Biftin ji Xwedê re. Hemû giştik in ez li pê Yesû harim. Li pê govê girde harim, korî girde kir ez jî wekî ya ez şewgirtê girde bim. Baweriyê te yê rastî di xizmetê Xwedê de bê dikin. Eger te bawer kirî tu xizmetkar î. Çend xizmetkar li derê hene? Destê xwe rakin ya fey mekin. Çend xizmet? Her yekî bawermend xizmetkar e esasen. Her kesekî bawer kirî xizmetkar e. Em gişt xizmetkar in di karê Xwedê de. Eger te bawer kiribê hîn tu nizanî xizmetê te çi ye lê bigere. Ji te tê xwestin ne tu bawermendkî selvî bî. Na yekî aktîf bî. Tu xudankar bî. Ger tu yekî selvî bê mişkila kîjan te heye. Bawerê te hîn nebîye. Helwest nebî silûk. Hîn terceme nebî silûk. Hê baweriyê te nazaniye, hîn te nekiriye emelî. Te heta şehada ke bistîne şehadê soqa. Ne dike hes ehsû çê bike. Nazarî û emelî. Bawerî jî wenkî ye. Nazarî û emelî ye. Ke te hez got nene çê dike çi are. Eger tu baweriyê xwe de nazarî û emelî tu nene çê tu şehadê nastî. Ev jî dixwazin giştik bistînin. Eger tu ket tengosiyê û çikî vê tengosiyê te ber xwe da cem te şer çêdibe Xwedê re. Kî cem jî şer çêdibe. Kî cem jî de edem selem çêdibe. Ew pirsin dikevin mêjî ginde. Ew pirsin dikevin hinkê efkarê ginde. Anî Xwedê li ku ye? Xwedê min nabîne. Xwedê nabîse. Xêr Xwedê semeh dike. Eger Xwedê li wir bi xêr ez wekî bim. Ev gotina pir tê kirin ne? Pir cara em şikayet dikin li ser Xwedê. Eger Xwedê min dibîne xêr xêr ez wekî neyişim. Ew xêr Xwedê mecal de ev tiştekî berê serî min. Ev tiştê çêbî ne? Pir cara ev suala tê û xweste kesê ku hîn Yesû el-Mesîh bawer nekiribin rastî ev suala pirtir tê kirin. Sonra pir milet dê gotî ew ê. Bes iro hedîsê me ji kê re? Hedîsê me ji kesê bawermend re. Eger wextê tu ket tengosiyê, te gotinê Xwedê yê bîrê xwe. Gotinê Xwedê yê bîrê xwe eger tu ket tengosiyê, ilo xêr tu ketî tengosiyê. Xêr Xwedê semeh kiriye, ilo tu têkevî tengosiyê. Xwedê xêr firsend re tu têkevî tengosiyê. Îcar em meseleyê tengosiyê ew tecrîba em şaş fehm dikin. Xwedê me naceribîne, bes Xwedê rê dide. Xwedê semeh dike. Bes xêr Xwedê semeh dike. Em herin Butros sahê yekê ayetê pêncê û heftê. Dibê wî ew ê ku bi hêzê Xwedê wîn hatine parastin. Wî ê ku bi hêzê Xwedê hatine parastin, bi bawerî û ji bo xelasekeke amade ye ku ra li zemanê dawiyê bê aşkerekirin, yanê hatinê Mesîh û didiyê. Wî ê ku bi hêzê Xwedê hatine parastin, bi bawerî û ji bo xelasekeke amade ye hew xelaseka ina bê aşkerekirin li zemanê dawiyê. Wî naka bi wê tiştî çîkî şa dibin. Bi wê bi çi? Bi hêzê Xwedê wî şa dibin. Bi wê baweriyê xwe wî şa dibin. Lê gerek wîn hin caran jî xemgînî bibin wextê ku wîn bên ceribandin. Wîn ê xemgînî bibin wextê wîn bên ceribandin. Ji bo çi wîn wîn ê bên ceribandin? Xêr Xwedê firsetê dide wîn bên ceribandin. Manê ku wê îmanê we bê tesbîtkirin, were pakkirin, xweşiktir bibe wek zêr. Divê baweriyê te hîn ji zêra bihatir e. Lê zêr jî manê ku xweşbînê ku dil were xiyankirin tê şewitandin ne were. Tu nav êgir manê ku ew zêra çewt bibe, toptir bibe, zêde vebirqe, ji her gemarekê ji nav derkeve, safî dibe. Divê entum ellezîne bi quwwetillahi mehrûsûn bi îmanin li xelasin muste'eddin en yu'lene fiz-zemanil exîr ellezî bihi teftehicûn el-ane qelîlen în kâne yecib en tehzenû el-ane qelîlen noqo yanê eger gerek tu çîçkî xemgînî bibê ji ber tecrûbeyê ku tu tê re derbas dibê ne tecrûbe tenê tecarib mutenewwia. Ne tecrübe tenê yanî tu ne ne mişkîlok te ber çêdibe. Belkî her rû te tiştî çêdibe ew her dem te tiştî çêdibe. Bes Xwedê rê dide wele tu vê tecrübe re derbas bî. Manê çi? Manê ku baweriyê te were pakkirin wek ku çû zêr bi êgir tê pakkirin. Gerek e. Xwedê vê vê tiştî semih dike. Divê divê derê do divê noxtê bi zer do. Ge bawerî te tomarê xwe biniharde li dar dobe û te fehm kiribe ino îmanê te sebê te ferq nake ke çi bibe wê çaxê tê fehm bike ino Xwedê te diqeyîne. Xwedê ruhî te diqeyîne. Xwedê efrandin kîno didê te. Xwedê ruhê kîno didê te. Xwedê mêjî kîno didê te. Xwedê firsend kîno didê te. Mane tu çêtirtir bibî. Yanê divê baweriyê me yê rastî di rûyê qûleyê de bêrê nake, di zurufê qûleyê de bêrê nake. Talebe ez rehet im, xwe re ken im. Perê xwe jî hene. Qasr û qurabê xwe jî hebin, xwişkê xwe jî hebin, meşrûyê xwe jî hebin. Hemû barî rehet e. Car wî di heyetê xwe tev de qûleyê ye. Tê bîrê we mesela Gorkî? Kî mesela Gorkî zayê kitabê pîroz de? Mesela Gorkî kitabê pîroz de. Ser Eyûb. Eyûb her tiştî ginde her, tiştî xwe kêm dike. Robî Îblîs Çil pîşê Xwedê ser Eyûbê. Rêr got çi? Got me havo pesnê te didê û qurbana ji te re şerjê dike û ji te hez dike mal bûşê ye. Ê te gitiş do Eyûbê. Wê çayê Xwedê firsend do eno Eyûb welê cavandin. Û fe'len jî di baweriyê Eyûb de nuqtok tenê reş hebû. Di wê tecrîbê de hew nuqta hat pakkirin. Di wê tecrîbê de her kes xwedê vegere, meseleya Eyûb bixwîne. Di wê tecrîbê de xwedê îzin da manê ku wê nuqtê reş hîn di dilî Eyûb de heye hew jî pak bî. Û pişta pak bî ji min re vegerê Eyûb ji berê çêtirtir bî. Xwedê ji dora xweşik jî danê, mirg jî dayê û sihet jî dayê. Bes belî çi? Belî ku îzin da ino baweriyekên di wek zêr were şewitandin. Dilîgên di were xeyrandin. Xweşiktir bî. Fe Xwedê ji ber wê îzin didê. Fe baweriyên rast ê ku guna tê xeyrandin. Dixwazin nazar ku çiqasa mişkile hebin, ku çiqasa tengase hebin. Heva bawerî rast ê ku pexelû dike. Lê baweriyê ê ne rast di tecrûbe de dikeve. Û bi pirika ji derbas dikin. Em pirika ji nas dikin di tecrûbe de dikevin. Û ji Xwedê jî dûr ketin. Û em ji wan re li vê dikin ku ji niv re vegerin ji Xwedê re û ji niv re çavê xwe vekin û werin cem Xwedê. Baweriyê rast, em gihiştin nuqteyê tariyê, baweriyê rast di beriyê xwe re bêne. Çira bêne kir? Sema. Eger li cem te bawerî ki rast heye û bi sema tê de tune bî, berî tê de tune bî, hîn cem te bawerî rast tune. Di Mette, Îsayê heftê ayetê 96 û 97 dibê çi? Divê tu darê baş ji beriyê gidiro tu nas bikî. Ma tu car ji istirî biri derdikeve ya jî ji hestiya hejîr derdikeve? Malekî jî her darekî rind berîkî rind dike û her darekî xerab beriyê xerab dike. Eger baweriyê te rast be. Tê semal bi xweşik û eger bariyê te ne rast bû, semalê ji ber xweşik dernakeve. Semalê rast çi ye? Ew beriyê rast ê ku ji bariyê rast çi ye? Hezkirin e, sebr e, tewadu e, avkirin e, camêrtî ye, saxlembîn e, dilnizmî ye. Ez ber wê jî sualek ji we her kesî dikim. Baweriyê te beriyê xwe çi ye? Te cara muraqebe kiriye? Ez ji kesî pirs nakim, kes destê we ranake. Bes wextê hûn çûn wan her kes nefsê xwe fehs dike. Bê baweriyê min beriyê xwe çi ye? Ez seber didim lê ez nadim. Ti seber nadî me te hew dora miriye. Ma te ew dora tije dernakeve. Noko nemayek mezin heye. Heta noka rîsalê me ji kesê bi armanc e. Rîsalek mezin heye ê ku hîn îman nekirî. Ê ku hîn Yesûa El-Mesîh terbî nekirî. Ê ku hîn nehatî xelasek nestandî. Eger tu hir û mir. Tikê ebediyê xwe bi tu derê daxwaz kir. Pirik do miletî me zaf fikiran li gorî keno. Pirik hene ji Xwedê dûr ketine. Pirik hene bêbawerî mane. Pirik hene esla ji orta naxwazin bibîstin ser tiştî. Bes sual ji te re ye. Eger tu hir û mir. Îşev ye eger tu mir. Xwedê emrekî dirêj kiriye. Eger tu îşev mir, tikê ebediyê xwe bi tu derê derbas kir. Sualê li tu ye, tu li Xwedêkî rast digerê, lê tu Xwedêkî li gor fikirê xwe digerê. Pir cara Xwedê ku em lê digerin neyê gor fikirê me. Xwedê rast em kin gor fikirê yî ne ew kin gor fikirê me. Ev ê sualê ji te dikim. Ê ku hîn te Xwedê nas nekirî, tu li Xwedêkî rast digerê, lê tu Xwedêkî li gor fikirê xwe digerê. Sualê sisiyê ê ku ez ji te bikim, te çend cara te Încîl vekirî, te xwendî, te çend cara te hiştî ji paşê re? Te çiqas car tecîl kirî? Ez ê paşê ser Yesûa fehm bikim, ez ê paşê ser Yesûa pirs bikim, ez ê paşê Încîlê bixwînim, ez ê paşê têkevim. Û eger li cem te bawerî bi ku hazir heye, Çend car pê fikirî eno li serekê doxriyê li serekê şaş. Vê pirsê pir tiştî muhim e. Yanê xwe bike îgo bawer dike, îgo bawer nake, îgo dibîstê, îgo li ber hazir. Kesekî bi sudfê Xwedî hazir bûye dibîsê tenê. Hin tertîbê Xwedê heye û Xwedê jî dixwaze ino em tiştek di me de berê heyran bin. Xwedê dixwaze em tiştek xelas bin. Xwedê dixwaze em destêkê ecebê bi dest bixin. Eger te îman kiriye nefsê xwe fehs bike û destêkê ecebê Xwedê bi dest bixin. Te îman nekiriye dîsa were destpêkê ecel bi Xwedê bi dest bide. Xwedê me dibê çi bi Emel û Rusul 2 61 dibê Amin bir-Reb Yesû el-Mesîh fetexlis. Fetexlis. Amin bir-Reb Yesû el-Mesîh fetexlis. Bawer bike bi Xwedê me Yesû el-Mesîh tê xelas bike. Kam e'lankekî ser miletê xwe Kurd e'lan bikin. Hengî ve hevdû bi dengekî. Bawer bike bawer bike bi Xwedê Yesû el-Mesîh tê xelas bike. Bawer bike bi Xwedê Yesû el-Mesîh tê xelas bike. Bawer bike bi Xwedê Yesû el-Mesîh tê xelas bike. Birakê min, xakê min, Kurd û li her cîkî bawer bike bi Xwedê Yesû el-Mesîh tê xelas bike. Eger xelasek kevê li binî ezmê li ser erdê tenê bi xwînê Yesû el-Mesîh. Mecnûn. Mêr paşê xwe bibe kiriye. Xwedê li kul bendî te ye. Berî ki hatinê Yesu û ê dutiyê Xwedê li bendî te ye. Xwedê dixwaze tu werê. Xwedê dixwaze rast werê. Xwedê dixwaze tu bi dilekî vekirî werê, bi mêjîkî vekirî werê, bi ruhekî vekirî werê. Xwedê dixwaze tu tev de werê cem wî. Yê nîve te. Û carek der dixwazin. Her kes bi îman kiriye. Her mor rehber eynê biskirin bi rastî nefsê xwe behs bikin. Çi wasa baweriyên te rast in, rêkê te xelas bikin. Amîn ya Rab. Xwedê me hakim me çîkî ber xwe da. Berê em xelas kin. Em dixwazin salat xîtamî em nûlêkin bi Abdullah û ji pê re jî li ser cem kê ihtiyacek heye, siqintîk heye, nexweşîk heye, rahetbînek heye. Xwe kirina birakirina bi derkê hene, wer bi derkê paş biskirin. Niha cem vîdeo ji me re nêkir. Eva şeklekî xas. Wayla em gişteke kenîse jî em konin ardiro li nêkin. Birakê Şems kerem kirin. Ya Rab. Xwedê me li ezman a. Bavê min ê car delal. Bavkê min ê saxlem. Ez hatime ba te ey Xudan. Bi her tiştekî xwe, bi her barekî xwe, bi her gunê xwe, bi her şaşbînê xwe. Ez hatime cem te ey Xudan. Ez dibêjim ya Rab. Vê jiyanê xwe ez hatime bi te dim ya Rab. Ez hatime destpêkê ecar xwe dest pê bikim ya Rab. Ya Rab min bereket bike ya Rab. Her kes ji wan re bê ya Rab min bereket bike ya Rab. Dengê xwe nake bê ya Rab min bereket bike ya Rab. Ya Rab çavê min veke ya Rab. Ya Rab mêjî min veke ya Rab. Ya Rab bi ruhî xwe û pêroz rêkê pêş min ke ya Rab. Ya Rab min a vê rol bûşê derbaz nebe ya Rab. Ya Rab ez hatime bi derê min a ez gotinkê bibim ezab xwe re têkim zexîre û ez herim mal ya Rab. Ya Rab tiştî bibîstî min a berî bidin heyatî min de min a semer bide ya Rab. Ya Rab gotinê bibîstî min a destpêk ecer be ji bo re ya Rab. Min a jiyanekî nibê tev te ya Xudan. Ya Rab vê baweriyê min wek zêra di nav êgir de derbas bike min a her herê paqijtir bibe ya Rab. Ya Rab destî te li ser bibe her wexit ya Rab tu min ji her tiştî biparêzî ya Rab. Bi vê baweriyê li me kin. Ey Xwedê me yê li ezmanan. Bavê me yê bi rûmet, em miletê xwe dikin bin destî te. Pakin me birakin min bi derke em dikin bin destî te ya Rab. Ez bêm ya Rab tu giya pîroz bike ya Rab. Ya Rab tu dilî giya bixeyr bike ya Rab. Ya Rab cem kê rehetsizîk heye ya Rab. Cem kê nexweşîk heye ya Rab. Cem kê tengosîk heye ya Rab. Mişkîlak heye ya Rab. Giwareqê bike çi ya Rab. Ya Rab jê re tu nexwe bike jê re hil bike ya Rab. Tiştî çetin li cem te tune ye. Tu Xwedê me yê dilxwe ne. Tu Xwedê erd û ezmane ye. Bi Yesû el-Mesîh. Emîn ya Rab. Spas spas xweşe te pîroz ke û bi rastî niha cem tiştek heye gerek em hev re bikin mîna xweşe me gotê her kesekî dilê xwe heye Nimêjek wî ekstra em jê re nimêkin, em konin herine pişt û gok heye em hev re nimêkin. Çimkî em naxwazin wekî her car em têkevine zixintiyê û. Em herin cî xwarinê em hev re nemêkin lê em li vir û venê lê em li vir nemêkin ji me re baştir e. Ji her kesî re jî û ji wî re jî hew ji wî re jî rehetî çêdibe û vehesîn. Lê niha jî em bi hev re rabin me Îbrahîmê Reşîd dawiyê xizmetê ye. Piştî vê xizmet xas nebûye dawiyê gotina Xwedê ye li mêja ezmana ye Îbrahîmê Reşîd ev e me. Ê dixwaze jî vê re bêje îro em dê bi hev re vê gotinê bi hev re bêjin. Navê Yesûa Mesîh derbas dibe rêya jî. Bavê me ye li ezmanan, navê te pîroz e, padşahê te bila were, bila daxwaziya te be, wek li ezman bila li ser rûyê erdê. Xwişk birayê min hêja Xwedê we hemûyan pîroz bike.